Her sal wekî van çaxan, ji tîrmeh heta cotmehê, mûsima çînîna hîn cûreyên sebze û fîkiyan dest pê dike. Ji wan jî mûsima çînîna patata ye. Jinên kantona Efrîn û Şehbayê ji beriya demekê ve dest bi berhevkirina mewsima patata kirine. Ji ber dorpêça hikûmeta Şamê, xelkên kantonê û koçberên Efrînê neçar dibin ku debara xwe bi berhemên xwe ye yên xwecihî bikin. Lewra çandina sebzeyan tişta sereke ya ku pê radibin. Cotkarê bi navê Înat Elo yê ji gundê Ehresê ji Rojava TV re behsa rakirina mewsima çînîna patata û cûreyên wê dike. Dişta em betata diçînin. Mûsim em yekî sêyam diçînin, em teqrîben yekî şeşa ro dikin. Emrî betata teqrîben sed ro nod ro betat digeyanî. Û taban enwa hene, Everest heye, Arizonî heye, Elemendo heye. Enwa pir hene, Sînercî heye, Egrî heye. Nû'ne hene mesela ji met'ama re ê pir derê, talebî xwe pir e û sehrê xwe jî zêde ye. Em ji nav êrd hil dikin û em hinek mesela hinek dibin sûkê û hinek jî tînin dikin berê. Em tînin dikin berê vêrê sêm ho. Paşê sehr çîçekê diherike em dadixin sûkê. Eynat Elo dibêje ku dorpêça hikûmeta Şamê bihaya pêdîviyan zêde kiriye, ev jî dibe zehmetiyeke mezin li pêşberî karê wan. Xwe me vê derê hûn zanin muhasere yanî seher tehekum ticar tehekum dikin bi esara cem kes tune yanî sûk tune vê derê xêr kifirneye û di di kifirneye hene delal wa betata istiqbal dikin sûk. û yek jî heye li Fêfînê. Em dixwazin yanî qopin vebin meselen ji bo wî tîcaretê re ji ewê re alî mazotê ve alî ewê ve dehm em dixwazin dehm li muzere alî semadê mazotê ve vêrê cem me şehbe kewna muhasera we şikê mecal teng e yanî ji alî semadê ve alî ewê ve jî em gihê biha bo dikirin yanî istihkam dikirin me sihir jî û ewê derman jî em dikirin semad. Ji sêdeliya vê derê gî bi dolar yanî. Cotkarên herêmê dibînin ku mijûlbûna bi mewsima patata re feydeya wê pir baş e ji ber ku qezenceke mezin çêkir ku wan teşwîq dike ku tecrûbeya xwe dubare bikin û pêş bixin.